Ji ber şer û pevçûnan û êrişên asmanî li ser navenda bajarê Efrînê û gund û navçeyên wê, jimareyek mezin ji xelkê Kurd yên sivîl mal û warên xwe bi cih hiştin û berê xwe dan gund û bajarokên derdora parêzgeha Helebê wek Til Rifat, Dêrcimêl, Nibil û Zehra û Fafînê. Û ji wê derê beşek ji welatiyên Efrînê hewl didin berê xwe bidin taxên Kurdî li parêzgeha Helebê wek Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Lê ew hewl rastî rêgiriyê tên û çekdarên Nibil û Zehrayê yên ser bi rejîma Sûriyê nahêlin welatiyên sivîl berê xwe bidin Helebê û bi tenê rê li pêşiya malbatên dewlemend vekiriye û her welatiyekî bi jimareyek mezin ji pereyan derbas dikin. Û ji ber wê yekê malbatên Kurd yên hejar neçar dibin bi rêyekê nerewayî an ku bi qaçaxî derbas bibin. Di 28 ê meha Adarê di dema malbateke Kurd dixwest derbasî Helebê bibin, li gundê Fafîn yê girêdayî Helebê mayînek çandî bi wan de teqiya. Di encama wê teqînê de heşt kes ji yek malbatê şehîd bûn û yek jî birîndar bû. Li gor jêderên xwecihî ji nava bajarê Efrînê tekez kirine ku heşt kes ji malbata Reşo ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûne qurbaniya teqîna mayîneke çandî li gundê Fafîn yê Helebê û navê şehîdan ev in, Mihemed Menan Reşo, Semîha Bekir, Reşîd Reşo, Elya Sîdo, Henan Reşo, Sulava Reşo û her du zarokên Romav û Subhî Reşo û welatiyê birîndar bi navê Nîdal Reşo. Gelek malbat li deverên derbederiyê rastî binpêkirin û eşkenceyê hatine û ne bi tenê ev malbat bûne qurbaniya binpêkirinên çekdarê Nubl û Zehrayê. Di 23 meha Adarê jî du welatiyên Kurd rastî gulebaranê ji aliyê çekdarê Nubl û Zehrayê hatin û her du welatî şehîd bûn û ta niha navê her du welatiyan nehatiye xuyakirin.